Ti hêviya milet vê şoreşê de nema. Ji ber ku xortê me bi sada bûn, xwestin ewilê şoreşê de rabûn û kar kirin û xebat kirin û muzaharata rabûn, dixwestin musteqbilekî mişriq û yê pêşketî ji xwe re pêk bênin. Lê hêvî dide nîtin. Her dîtin her feşel bû, her feşel bû û kes ji wan me hemû penaber bûn, hin Ewropa ve derketin û hin Kurdistanê ve derketin û hinek Tirka ve derketin. Ev şoreşa hinê şoreş e, ne ne şoreş e, lê hinekî dirêj bûye, dirêjbîna wextê wê dirêj gelekî bûye, lê em emela me jî nequt e. Înşaellah em ê rehnayîkî wê tê de hebê, lê belkî hinekî dûr bê, ne bi şixulê heyva roja dehê roja belkî yanî sala jî me re dewam bike, lê em înşaellah taliya wê de em emela me heye. Ev şoreşa hinê teb'an gelek hêviyê me Kurda tê de hebê em zû ve em hêviya vê şoreşa hinê bîn. Piçkî tawilî jî lê bes her hêviyê me tê de hene. Înşallah em Kurd em çavekî mezin fekin vê şoreşa hinê û înşallah serkeftin hema her ya me. Ev şoreşa henê gelek zilm dît, kuştin dît, penaberî dît, gelek dest ketin tê de. Em hêvî ne ev şoreşa henê ser bikeve. Pêkê me got înşallah yani hêviya me tê de hebî û ev şoreşê ser bikeve. Bes dewletê îqlîmî bela xwe jê venekirin û nîzamê Sûrî qê ji wan re lazim bî û nexwestin nîzamê Sûrî rakin. Ji me re Cebhat Nusra derxistin û dî ve DAIŞ derxistin û miletê me gelek penaber bî û miletê me gelek hecirî û înşallah ev şoreşê ser bikeve û hêviya me tê de heye. Destpêka vê şoreşê gelek hêviyê me di vê şoreşê de hebûn. Lê heyf ev şoreş ji rengê şoreşa qulibî karekî eskerî û destnê xirab di vê şoreşê de lehîstin û berê vê şoreşê dane kirin şoreşeke çekdarî û hêviya me ew hêviya ev şoreşa hinê bi ser bikeve lê heta îro jî bi rastî ti hêviyê me di vê şoreşê de nînin û em yeqîn nakin serkeve. Îtîbar bûye wek sil'ek tîcarî di neqeba dewlet nav dewletî de her keskî gor ewayê masalihê xwe yê şexsî û bercewendiyê xwe yê ewdî vê şoreşê de dilehîzê. Walla şoreşa Elkanê taze bû ez bi vê tarî xira bû tevlîhev bû destê destê xerîb ketin nav de û dewletê îqlîmî ketin nav de û şoreş ronda kirin.